شانده تایبەتی ئەمریکا بۆ سووریە دەستشکارکشاندنا خۆیان ji kar ragihand. Rojnameya Şerq el Awsat belav kir ku James Jeffrey şandeyê taybetî Amerîka bۆ Sûriyê peywendî bi hevpostên xwe yên Ewropî û Rayadarên Ereb û hevpeymaniya niştimaniya opozisyona Sûriyê re kir. Destişkarkişandina xwe ji kar ji wan re ragihandiye. Hemanê rojnameyê de xuya kirin ku James Jeffrey şandeyê taybetî Amerîka bۆ Sûriyê tekezî li ser berdewamiya siyaseta Amerîka kiriye û got bi guhertina serokê Amerîka siyaseta Amerîka nayê guhertin û wê heman siyaset be. Rojnameyê da diyarkirin jî ku di vê demê de wê cwîl raybornê cîgirê James Jeffrey şandeyê taybetî Amerîka bۆ Sûriyê wê cihî wî bigire ji ber ku di piraniya hevdîtinên wî de amade bû. Lewma wê di vê demê de şûna wî bigire. Jeffrey serbar kur û got jî ku egerkî di hilbijartinên Amerîkayî de bi ser bikeve, ez dikarim bi zelalî bêjim hebûna Amerîka li Sûriyê wê wek xwe bimîne. Tu guhertin di siyaseta Amerîka derbarî Sûriyê de nayê guhertin. Derbarî hebûna Îranê Sûriyê de Jeffrey got bi tu awayekî helwêst û daxwaza Amerîka li Sûriyê li ser derketina Îran ji Sûriyê nayê guhertin û wê li ser helwêsta xwe bimîne. Şandeyê taybetî Amerîka bۆ Sûriyê di 20 Eylûna Bûrî de seredana Rojavayê Kurdistanê kiribû li gel her du aliyên Kurdî, Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û Partiyên Yekîtiya Niştimaniya Kurd re civiya bû, hevdîtin pêk anî bû. Piştira seredana Herêma Kurdistanê jî kir û li gel Nêçîrvan Barzanî serokê Herêma Kurdistanê re civiya. Di nîvê sala 2018 de ji dema ku James Jeffrey şandeyê taybetî Amerîka bۆ Sûriyê dest bi kar kiribû heta wekenha li gel siyaseta Amerîkayê bû alîkariya wê li dijî rejîma Esed dikir. Mîna hebûna hêzên Amerîkî li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê ji bo rûbirûbûna rêxistina Daişa terorîst û jinavbirina wê bi yekcarî. Piştevaniya diyaloga Kurdî li Rojavayê Kurdistanê eroha sepandina sîzayên aboriyên berdewam li dijî rejîma Esed bi taybetî sepandina projeya saya Sîzer. Serbarî piştevaniya wî ji êrişên İsraîlî li ser beragehên Îranê li Sûriyê. Pêş çend rojan jî Jeffrey ragihand ku Partiya Karkerên Kurdistanê rêxistineke terorîstî û divê ji Sûriyê derkeve. Gotibû jî ku hebûna PKK sedemeke serekeyeya aloziyên Sûriyê yên li gel welatê Tirkiyê û ew dixwazin wan aloziyan kêm bikin. Di navîna sala 2018 de James Jeffrey postê şandeya Wezareta Derve ya Amerîka bo karûbarên Sûriyê û şandeyê taybetî Amerîka di hevpeymaniya navdewletî li dijî Daişê ji Brêt Magorg wergirtibû.